Navê min Xalîse ye. Navê bavê min Hecî Elî ye. Navê diya min Husna ye. Temam ji wê çûva ez yanê berê mala bavê min li çiyakî de bûne. Li çiyakî de bûne bavê min tenê bûye wê çaxê hêzar mariyê wî tune bûne. Û paşê yanê em Em tune bûne. Bavê min pir eziyet diye, pir hêsîrî diye, pir kurkemî diye, de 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 zewicî sê hevjinê wî hebûne. A ji van sê hevjina ji yekî na ji du heva zarû hebûn. 20 kurê bavê min bû. Dengê ma te. A wisa bi wê hêsîriya wî ew eziyet dî, ew hêsîrî dî Xwedê pê de rêt. Van zariya danê kê piştî wê jî Pir zengîn bû bavê min. Evê ku mêr bi kuştina, evê ku jin bi revandina dihatin mala bavê min, dihatin digot Hecî Elî digot em hîvî dikin tu sê quriş pere bidî me yanê kurê me kurê me jin revandî, kurê me mêr kuştî ferz dikim tu ji me re vî yardim bikî. A wisa. A de piştî wê ê da ku em jî înca gihîştinê em jî hatin dinyayê. Ê tiştê ku me dî yanê wê çaxê biçûktiya me ewa me yanê pir xweş bû. Pir dinya xweş bû. Xweş û xweyê heywan bû. Ji te re bêm 200 heb heywan ser bavê min bû. 10 heb gav bûn. Ew tiştê wisa zalin nizanin. Ê ji te re bibêjim yanê bavê min heywanê bavê min 200 heb pes li ser bû. Bavê min pir zengîn bû. Ava berfê hana tediyê ku em vên dişkên aşît, em cê re dibên aşît. A bavê min cîkî wisa de bû, tu îsa nedigihîştê kê. Avê hikûmeta hana bi teyara jî bigeriya li ser nedigihîştê kê. Tu keys ku tu nebû ku ew bavê kê. Ya ew ciyê bavê min wisa bû. A de înca ji wê bi şûva ez hatim ez zewicîm, ez hatim vira Araşka. Mala vana. Uçkuy, Araşka, Qulp. Ez hatim wêrê. A de piştî wê zarokê me çêbûn. Giliyê zarokê me ku çêbûne hêsîrî, kurkemî ji te re bibêjim ku hatine dinyayê yanê wê çaxê pir hetî hebûn. Wê çaxê pir dinya xweş bû. Ê ana Wê çaxê navê me çi dikir? Me cot dikir. Me devîn tu bise. Heywan dewarê me hebûn. Haşa digotin ker. Me barê xwe li kera dikir em çûn çûn zozanê sê ro sê roa rêya me bû. Ku em biçûna zozanê me. Sê roa ji deştê ku an mala vana bû. Yani em diçûn wan dera xweş bû pir herî. Tu ne esker bû ne kesî nizanû eskerî çi. Wele min viya tê de hişt emîn tu bisekine. Încar ez ê li ser bavê xwe bizivirim. Bavê min bavê min a 100 sal emrî wî bû bavê min çû. Ê bavê min wê çaxê ew ya Tirko dihat wê derê esker dihat digot elo were eskeriyê bike û bavê min digot ez eskeriyê nakim. Û bavê min dar heldanî dirêj wan kir. Digot la hûn ku hatine ke nevî geliyê hanê ana hûn hûn çi ne li ber min. Û wan bavê min li hev xist bavê min eskerî nekir. Bavê min bavê bavê min eskerî nekir. Bavê min ana eskerî nekiriye. Çaxa ku em zewicî welleh nizanim emrê min. 20 salî wî, 30 salî, 21 salî. Welleh em 30 sal hebû. No, no. Ya. Ê çaxa ku ez zewicim her hal de delê ya 20 bûye ya 30 bûye li tişkî wisa bû. Ê wê çaxê wê çaxê dereng milet zewicî. Qeydê ana nîne wê çaxê dereng zewicî. Înca de ez gilî bikim ez çi bibêjim. Em hatin van zarokê me çêbû ji te re bivêm derdê dinyayê pir zêde bû. Em ji xwe re em li zozana bûn. Me holik çêdikirin, me çadir vedigirtin, me vî heywan dewarê xwe xwey dikirin. Em pir mane. Yani 20 sala em çûn zozana û hatin. Xaniyê me li deştê bû. Ê em diçûn zozana, me vî mala xwe dikir, heywan dewarê xwe em dihatin deştê, me digot wele ênda ser re tune ciyê me. Ê yanê wê çaxê xweş bû, qeydê ana nebû. Ana yanê tirs û lerz û tedî ew bû, em pirî em xerab bû. Em vay 20 sal hene. 25 sal ye. 20 ama em xerab bûn ênda neçûn ha. Agir avêtin. Avêtin mala me şewitane me di torbe arjê xelas kir. Tiştî me xelas nekir. Û destek nivî. Pênc nefs bûn em. Wê çaxê deh zarokê min jî Stenbolê bûn. Çûn derbas bûn çûn Stenbolê. Ji xwe re çûn me got herin wan dera talûke ye ji xwe re derbas bûn. Çûn wê ana li wê derê zewicî ne, li wê derê dixwendî bi kirê dana ji xwe re. Evê me yê mezin ji me qetliya û xeyrî wî em pênc meh. Em derketin me jê re dibên şemsî, me li binê be'îvê şemsî dan ser serê xwe û wan agir avêt tê me jî ji hember ve lê nihêrî. Agir agir avêtinê şewitandin, xanî evê gund tev şewitandin û Tişkî ji me re nema. Sevîkî wî kurê min ê kona di hefsê de ye. Sevîkî wî teze Xwedê dabû. Sê çar rû wî bû. Ser destê diya xwe bû û me wiha me şemsî da serê me digot ka berf û baran. Me ser çavê avêt ew jî hişk bûye. Seviyê wan hişk bûyî. Ê ji te re bivêjim em çi bivêjin. Yanê me gelkî eziyet diye. Hişk bû ê ênda Ku agir avêtin me em şewitandin, yek xanîkî tenê di gund de ma. Em çûn me xwe da binê sitara wan. Esker xwe ji ser me nedihalî. Ku sê roj ji we re qewir ji me re danî, sê roa ku ji we re mewlûdan got hûn gere ji ve ravin. Pez û dewarê me hebûn. Pez û dewarê me jî înca axur di pişt xaniyê me de bû, pişt ber malê me de bû. Avê tê kê demek vê dûmana vê ecaca pez û dewar jî tê de te fetisî. Tê de fetisî. Pez û dewarê me. Em ber pê çûn ku em herin, em herin derî vekin nehiştin. Gotin xet heye. Yasax e. Ev yê hanê av ya. Milkê hij dan milê wî gotin kê herî di hundir de hê min înca viya di ser re xwend. Got kê agir helkî. Şûşa benzînê jî bi feleqa bi rij nav şûşek benzîna me ênda li kê derî me avêtû got goya ew ê beîdî û helanî da li destê viya tevê milik hiş û got tu yê herî agir bavê xaniyê xwe tu yê bavê yekê ye min di ser re xwend wê re ana heşt nemaye û Emîn çû aviyanê çû ketin dir. Jê stende benzîn û hiş dan mila got tu tê herî agir bikî. Ev ya ket hundir wala min hêrî wî ew ê ji xwe berê avê tinê kî ew ê bermalek me şewitiye eva nê jî ji viya re divên tu yê hijabê vî tu yê agir helkî tu yê bişewitînî. Û viya wanê min dihêrî ku dûma jê diçe wala ê da eskerî devê derî awa. Wala min bi kevira bi dara me derî xist min û qîzik xwe. Me derî xist me got Derên de tiştek hat ber devê me, me çi got derî vekirin. Me got ka viya te de şewitî. Zelamê me te de şewitî û çima herê û malê dişewitînin, çima wî dişewitînin. Qethiyan got yasax e. Yasax e de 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 me bi kevir û dara me li derî xist, derî vebû. Derî vebû me nêrî viya hat. Hat hema ênda ji dûmanê, ji ewê hema hema di tote. Oha. Wala de ênda me av mav ser çavê wî kir. Ji te re bibêjim. Yanî hema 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 fetisî Xwedê reh nestin. Tev şewitandin. Hemû şewitandin. Tiştik nema. Hemû gund. Çend mal bûn? 30 mal bûn, 40 mal. 40 mal. Hemû şewitandin. Ênda van zarê malê me yê kulderan bûn, li ciya bûn, xelqê yanî pismam, bira xwe. Û inda hatin li êlma me hatin, wesayît anîn hatin li êlma me hatin. De tiştek ji xwe nemaye. Em sê roa li wêrê ji ber bûn. Derê camiyê jî em. Em çûn herin camiyê, ketin camiyê Quran. Çi Quran di camiyê de hebûn tev şewitandibûn. Piya rabûn bûn serê. Em çûn neştin yanê em herin camiyê jî. Em roa sisiya em inda ji gund em hatin em birin em hatin hatin qulpê. Em hatin qulpê. Ev pez û dewar û tiştek ji me re nema. Em hatin qulpê. Em çar sala jî qulpê man. Êlê law law çawa merû nake memleketê merî ye. Mala merû bû deka malik tê de şewitî ev pez û dewar ev memleketê me. Ê yanê ênda em çi bikin? Rezê me şewitandin, bi eyva me şewitandin, ê milk û topraqê me çi hebû van sênca, van ewa agir û avêtinê te digot qey, te digot wênda ewa dinyayê, dinya xerab bû. Alê me wisa kir. Merivê me li wê bûn, bavanê me li qulpê bûn, merivê me li wê bûn, bira xwe, pismam, bavanê min. Li qurpê hûn de evê kûn da lihêv dan me, evê bargîr dan me, evê cîrax dan me, ji me re bûn yardimçî. Ê ji te re vê em xanî kirê kirin ji me re em ketinê kê du sal sê sala em li qurpê man û ji wê rê ê da me nêrî hedûriya me tune ye ji destê hîna hedûrî tune ye. Xwe îdî di qurpê de hûn jî dîsa ji me nedigerî. Me li xirbê xaniyê xwe dinêrî em digiriyan. Law Pir zor bû. Me li vê memlekete, li vê reza dinêrî, li vê beîva dinêrî, li vê ewa dinêrî. Yanî dilê me xerab dibû. Ka em çi bikin? Em mecbûr çi bikin? Yanî pir teadayî, pir zilm me diya. Ana nayê heşê min ha. Pir zilma ku me diye. Aman miletê me yê ku ene Diyarbekir bûne. Yanî kesî nediye. Înca carna ji van hevalê xwe yê barçê re divêm heyra divêm welleh welleh bîleh tele divê pir tedayî li we. Seriya me gund dikevû. Ew şewitandin agir avêtin wî û jor de hatin. Înca ênda hatin gundê me. Gundê me jî hatin gazî kirin asûbeyî. Gotû O sevîkê ew ha jî bira di mal de nemînî bira hemû bên bira topla ew ki wêrê çêkir got bira bên ez pirskî ji wan dikim û herkes herkes bira dîsa herin malê xwe. Êvî jî avî kurê min. A ew avî bavê xwe û hevkî min ê din bû. Û çûn çûn wê derê. Jê re din çûn taxa me ew yalî çûn wê derê tev kirin îçtimayê çi pirse çi filan e çi bêvan e. Pêw ênda tev kirin îçtimayê pirs mirs jê kirin û ji û ênda kurê min girtin. Nava vana da di gund da nava hemî vî gunda da kurê min girt. Ji bo ku tu nanê vana dibî, tu hevalê wan î, tu wan re digerî, tu filan dikî, tu bêvan dikî. Tu nan didî wan. Hatine mala te. Ê û girtin. Girtin Ez jî ez û aviyanê bavî wî me nêrî gundî hatin gotin wela hîn nîzbeh girtine. Çawa girtine gotin wela girtine û ew ê way birine navara avzemê de ser piştê danîne xwarê û ew ê belbî kuştine jî. Got belbî kuştine jî. Ê ka em diherin esker nahêle em herin ser. Qêrînê me hewarê me em digirîn filan gotû bira jina wî bê. Yanê viya terew e ne terew e. Bira jina wî bê. Ku ew ve neçûye derve. Û wele me gazî kir bûka min jê hat. Hat ev sevî jî min da. Ev yê sevîkî ye û min da bû. Ev ê bercer bû. Ew okey. Na na ev ê din bû. A min xwe dê da ji bîra kir. Dê me welhasil ew Çawa kirin? Gazî kirê ha ji misaîdê pirsî. Got viya kulfetê te ye? Got e kulfetê min e. Got çima lê dixin? Got çima vê tadayê lê dikin? Hûn çima got kulfetê min tişkî nekiriye. Girî xwe avêt ser du qûndax tiving li bûka min jê xistin û êda Miletê me newêribû kes qaliş bibin. De de daviya nava destê wan firta û ev ya hanê tê de dimîne. De lê xwîn û de lê xwîn û xwînê de dev û poza de dikeve. Evê xinalên em herin serê jî û heranî qederkî ma me nêrê gotin wela avê birin. Berî me dan em jîrê kirin der gotin birin way birin avêtin panzêrê birin. Avêtin panzêrê birin. Em rabûn enda em pê ketin. Anîn birin çûn ew gundkî me heye. Ema di malê me de dikin xwarê, binê mala de dikin xwarê. Enda ji wesayîtê de peya dikin û dikin pêşiya wesayîtê û lê dixin û û dexûn dev û poza de digot dikişiya van. Evê me Gundê me ew şivan gaman hebûn digot rastî me hatiye û digot lê dixistin. A de piştî wê li wê derê dîsa hêda ku nêrin nikare piya here dîsa davên panzêrê. Divin diçin gundkî heye li wê derê. Divin wî gundî li wê derê ew jî qereqol dike. Li wê derê peya dikin pişta wî didin dîrek van milê wî hediye jî ew ê didin êkê şirîta didin êkê girê didin pişta wî didin dîrek erê û Pirs mirsa jê dikin ê kanê ênda vîya jî çi bibêje. Piştî wê heye saetek di dol wê derê dihêlin ji wê derê her tînin dawên dîsa panzêrê tînin tên qulpê. Tînin qulpê. Tînin qulpê. Êda ez û viya jî em pey ketin, em pey ketin ha li vir ha li wir em hatin qulpê zar û mar yek me yê ku di wê derê bûn gotin wele gotin şeveqê gotin du cinaze ku li ser wesayîta wan bûye anîne birine xestê. Me got wele ew e kuştine. Ka evê neyên da kî. Wele ev hatin li wêrê gihîştin hev zar û maliyê me, merivê me pir bûn hev û 50 mêr li cîkî gihîştin hev. Gotin ka wê kî yê here ka kes newêre here wan dera. Wele min got, min got wela ez ê herim. Bira ez jî bêm kuştin bira min jî bikujin. Ez diya wî me. Em rawin çûn, em çûn qereqolê em hê neçûn qereqolê em çûn xestê wê çaxê nêbîra te. Ez û Mihemed Şerîf bi min re hat. Em çûn çûn xestê, evana dora xestê girtine û ji xwe di cinaze qey berê birmûne avê ne binê wê navê wan çî kin. Avê nevê û e inda ez û ew hevalê min ênda ji min qetiya got em nikarin wê de bên ku ew ê me jî bigirin. Wele ez çûm yek li wê de çopçî bû. Ew paqij dikir. Kuçe paqij dikirin. Min nas dikir. Min got Mehyadîn Xwedê ji te razî be. Min got kurê min şevê nêanîne û wele me tişkî jê nebihîstiye. Awê ku dibêjin ew ê tune be. Divên du cinaze anîne bin neçûne avê neçîka binê xestê ye navê wan e nizanim. E avê tinêkê û min got tu bivêjî ajman navê wan çîka ra te diye heşê min nemay. Ji wan ji wan pûlê sar ra bivêjî ez diherim kaşka kurê min e ne kurê min e bira rê bidin min ez diherim binêrim ka kurê min e ne kurê. Wele çû jê re got got bira here. Got kes bira pê re nere bira ew here. Got bira di vî deriya ra jî nere di derê wî ya lê ra got bira here ew tenê bira here. Rabûm çûm çûm ez çûm hundir ew ê di cinazeyê li wê derê li xwarê ne û egalê piştê wan vekirin navê ne ser wan û xûn û xirabê de bûne sûn. Tişkî nas nakim tiştê min ê ku hebûn min ewa van derê wan ewa nêrî min dî ku potê kurê min nebû. Min dî potê wî nebû. Û ênda min dîsa ew egal avêtin serê derketim. Ez hatim. Ez hatim em çûm çûn ca qereqolê. Çûm çûm wê derê qereqolê me ji wê asûbeyî re got min got kurê min do anîne ka li kê derê ye kurê min bi min nîşan din. Wek kuştiyê ji bi min nîşan bidin û heyê ji bi min nîşan bidin. Min got ez got kurê te navê wî çi ye? Min got filan kes Nîzbe Qeya. Got ji ku ye? Min got Araşka û Çiquyî şevê nêanîne. Wele got here. Got here saet çendê ye? A nîvroyê da got bira nîvro pişt dikeve got here derê navê yê ji bîra kir. Na na ciyê ku tê de ne. A nezaretê. Got here wê. Got here wê derê got Ew ê kurê te sax ve, ew ê li wê li wê ve. Wele ez rabûm çûm, hev di hevê hevê dî jî li wê derê bûn, zarî wan jî tê de bûn. Ez çûm ku wey ew ê nan vanê hevê de, nan ji zarî xwe re dibin nîvro ye, nan ji wan re dibin. Ez çûm min got Xwedê ji we razî be, ka hûn ew nan dibir, ka kurê min jî çika li wê ye, ez hema bi we re bêm wê derê, hema ji hevalê xwe hûn bipirsin. Bivêjin van mervê weyê xwe negirtin. Jê re bivêjin nîzbeq ya li ba we ye. Wele çûn nan ji mervê xwe re birin, çûn pirsîn, gotin vay li vir e, li ba me ye. Ba me ye hema perîşan e, perîşan e. Û wele ênda min jî nan jê re kirî û me bir û çû. Wele serê xwe kir paciya me ewha. Ez çi bibêjim? Law derdê me pir a. Got dayê, got dayê hûn kî ye ne kî tune. Min got law em hene qurbana kurê xwe me. Tu çawa nî? Got dayê wele gora parsiyê min sê çar heb şikestine. Parsiyê min. Got perîşan bûme. Ez ew sê xeber min bi re xeber da û ez zivirî mat. Ez hatim ez çûm çûm dîsa ba asûbayê. Min got kurê min tişkî nekiriye. Min got kurê min ti sûckî kurê min ti neviye. Min got. Şehedê kurê min hene. Min got kurê min neçûye derva û min got tu nan jî nedaye kesî û min got haya me ji van îş û emûr de tune ye jî ez kesî ne nas dikim ji xwe re me mal xwey kiriye me heywan dewarê xwey kirine ji xwe re em koçer bûne tu ez van tişta ez qet nizanim ku çi ye. Serê xwe ji min re hêşa. Serê xwe ji min re hêşa. Got derê. Derê ez derketim. Ez derketim hatim. Ez çûm ba vana ba vê mileta min got la hal mesele keve. Ênda vir da ez ênda ênda em hafê neketin. Em neçûn muxtarê me, muxtarê gundê Kanika cîranê me. Muxtarê wan wê derê û me jê re gotin got ez çûm balê got wele ew Hecî Salih ev evê ku kuştin. Got em ê herin got înşela kurê te tiştik ji ser tune ye got ew ê kurê te berdin. Got ew ê kurê te berdin. Roja sisiya got kurê te kesin tê berdanê. Got ênda got hûn herin, herin mal. Em ê dihatin hatin gundê xwe. Em hatin gund çi gunde çi hal e. Gundê çi. Em me li wan dara hinkî nehêrî em dîsa jî. Ew çax hêk gund neşewitandin. Aa ew çax neşewitandin. Doksan îkê de eynû ew girtin û wexta da bin 93 de ew zivistan jî ema 93 de înca bi cakî de bûn. Ênda tev şewit. Ênda wisa Em hatin dê me gund me nihêrî xeber hat gotin wele çarî wî qediya pêncî wî qediya gotin rakirine got şiyene Diyarbekir. Gotin şiyene Diyarbekir me zanî me got de wele çû ew ê ceza lê bibirin bavên hevsê. Em hatin sê çar royê me qediya em Diyarbekir ber wê ber van hefsa bûn em vera wa bûn em ji xwe re hêsîr bûn em feqîr bûn malê me şewtan bû ne perek li ser me hebû ne tiştek li ser me hebû ji xwe re qeydê dîla em ji xwe re li wan dere li ber wan derî dîwara ê em çûn balê me got tu çawa nî law ka tu çawa nî got dayê de ka çawa ne. Yê dibînî min ji te re gotî ka çawa. Ew ji nezaretê derxistin mirovin ew li hefsê bû. Ew zemanê ku em diçûn malê ew hingî li hefsê bûn. O ênda li hefsê bû. O da ênda ji salkî li vir li Diyarbekirê hiştin ji wê bi şûva rakirin. Rakirin birin çûn ew ê sirgûn kirin ew çend hevê li cî birin çûn jê re dibin Bartîn. Bartîn li aliyê Zinguldaxê. Birin çûn wî alî birin. Birin ênda ez û pîreka wî û bavê wî em balê ana. Sê çar salan li Bartînê ma. Şeş salan pênc salan li Bartînê ma. Sê çar salan li Bartînê ma înca cê lê dan Qazî Ehmedê. Sê çar salan. Ênda sê çend salan li wê derê ma me dîlekçe dan min got em nikarin li vê rê ana Em herinin, em hatine şevdermane li çiyayê Gawirdaxê berfî ye û em li wê derê şevdermane em nikarin, em xîret nikarin em herin balê. Ka we viya aniye di vir re derxistî herê hefs hefs e. Ha hefs da yekê înca bi dilekça xwe de min got we hefs da yekê we Diyarbekir jî hefs bû. Qey we aniye di vir re derxistî. Ma dilekçê de jî min înca bi wisa digot. Înca re Adem piştî wê em hatin çend sal qediya çar pênc salî wî qediya ji wê rê me nêrî rokî mektûba wî hat. Hat got dayê me mektûbê da. Got tu dayê vayê ez anîme vira Entavê. Ew dîlekçiyê ku ez dane vayê ez anîme Entavê. Lê min got lawo tu vayê hatî mal. Lê de kurê min tu çawa nî tu baş î. Her wekî ku nehat ve enter. De law me van eziyeta diye, me van êsîriya diye, ez nizanim min serî li binî xist, binî serî xist. Wala law me wisa derdîne, me wisa êsîrî diye, me wisa feqîrî diye, me wisa bilingazî diye. Law, law gur nebînin ha, gur nebînin. Yanê derdê me. Du xaniyê me bûn şewitandin, du xanî. Şewitandin, kadînê me, pez û dewarê me, malê me. Yanê em payî mal bûn, hema min digot bira kurê min sax be. Bira kurê min sax be, bira vî mala here. Hema bi ya terkî bira kurê xwe ez bibînim. Bira vî mala here. Qet mal ba min nedikir wî zilka. Hema min digot ez kurê bibînim. Yê derdê jina wî, jina wî li alîkî, ew li alîkî. De jina wî ew jî ênda ji xwe re hema aqil hinda kiriye ana. Aqil hinda kiriye. Û ji xwe re ser seviyê xwe ye, sevîkî wî ye. Sevîke. Ana ji xwe re ser seviyê xwe ye xwe yê dike. Wala min got evê anayî kêm heftê ku sav in. Bûka min yanê bav bû, baş bû. Seviyê xwe kir, ew qas tedayî, ew qas zilm, ew qas çûyîn û hatin û kuştin û girtin û filan û bêvan yanê bûka min pir baş bû. Ew kurê min ê ku hatibû girtin, birin çûn kirin ne waltî û nehiştin ne gundî, nehiştin çêvîk bi hafê keve û di wê newalê de lê dixin, piya radibin a ser vira sîngê wî û bi pînan lê dixin, xwînê di dev û poza re mîz kir. Ya li wê derê û înca cotik li vîya lî sekinî û cotik jî li vîya lî sekinî bûn û ji vir de vî cotê anê anê ema de berdanê kê ema Xwedê ruhê wî neşte. Û deqê ema me tiştek dabû û Xwedê pey bergerandibû. Yanê ema miletê me hat anê ez nehiştin em li wê bimînin ku wele ku wele kuştine. Yanê xûnê di dev û poza re digot wî kêriyekî me yê gundî ku got ez awha ez serê zinar bû me got û min lê dinihêrî. Digot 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 em heya li dinyayê sax bîn. Digot em wan derda ji bîra nakê. Law diya te nemîne law law law. Got hey la law o hey la law o ya hey la law o diya te nemîne. Min got hey la law kurêm heft û zîndana da min got cêr û cegirê berxê meheliya. Min got law çi bû û çi cêriya. Nolo xweyo min got çi bû û çi cêriya. Min got law dinya serê kema dayika te qediya. Ka çi bibêjim. Ay. Hez tune tune. Qurana na bi wisa gotî min wisa gotî a qeydê wiha ew ê Ewropa hatine de ne yek viye ne di du viye ne sê viye de sî cû Quran min digot min digot min digot qeydê şalar û bilbila.